Dema xweş bînerên hêja îro 24 Tîrmeh 2024 ji rojan roja çarşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş hem yên li ser asta herêmê û hem jî yên li ser asta cîhanê rodane em ê ji we re pêşkêş bikin lê weke her tim destpêkê çend ser nûçeyên me. Hêzên Rizgariya Efrînê ragihandin ku di çalakiyên li Ezez û Mareyê de yek jê serçete deh çeteyên dewleta Tirkiyê hatine kuştin. Li çar kantonên Rêveberiya Xweser û bajarê Helebê bi çalakiyên cuda tecrîda li dijî Rêber Apo û êrişên li ser Başûrê Kurdistanê hatin şermezarkirin. Di çalakiyên sekvaniyê yên gerîlên Azadiya Kurdistanê de li herêma Zap û Metînayê sê leşkerên dewleta Tirk a dagirker hatin cezakirin. Yekîtiya Ewropayê şertê ku ji bo Rûsya beşdarî civîna aştiyê bibe eşkere kir. Berî bînerên hêja ser nûçeyên me bûn û niha jemê berfireh ya bultena xwe ya saet heftan ji we re pêşkêş bikin. Nûça me ya yekemîn jî ji Efrînê ye. Li Efrîna dagirkirî ji xwe rojane kirinên hovane yên çeteyên dewleta Tirk û artêşa wê li herêmên dagirkirî yên Sûriyeyê bi awayeke giştî pêk tên. Di vê çarçoveyê de jî hêzên rizgariya Efrînê bîlançoya çalakiyên xwe yên di 19 û 20 Tîrmehê de pêk anîn bi raya giştî re parve kir. Hêzên Rizgariyê ragihandin ku di van çalakiyên ku li Ezez û Marayê de pêk hatine, yek jê serçete, deh çeteyên dewleta Tirk ya dagirker hatine kuştin, heft çete jî birîndar bûne, dîmenê van çalakiyan jî ji aliyê Hêzên Rizgariya Efrînê ve hate parvekirin. Hêzên Rizgariya Efrînê herê ê bîlançoya çalakiyên serdegirtinê yên hêzên wan ên rojên 19 û 20 ê Tîrmehê li dijî çeteyan li xeta Mara û Ezazê bi daxuyaniyekê bi raya giştî re parve kir. Hêzên Rizgariyê li ser çalakiyan ev agahî dan, 19 Tîrmehê li xeta Mara'ê hêzên me ji du baskan ve ketin nava çeperên dijmin û derbeke giran li çeteyên dagirker xistin, mewzî û çeperên wan bi temamî rûxandin û çeteyên li wir ceza kirin. Di encama vê çalakiyê de yek jê serçete, çar çete hatine cezakirin û çar jî birîndar bûn. Di heman demê de jî maşîneyeke doşka barkirî hate derbekirin. Jî birîndar bûn. Her wekî di warê çek û cebilxaneyan de jî wiha ye. Du maşîneyên leşkerî hatine îmhakirin û yek jê derbe xwar. Di çalakiyan de gelek çek û cebilxane jî hatine desteserkirin. Min rakir û ev çalakî me ne yê ne bi yê dawiyê ye û ne ya destpêkê ye jî. Ev ê her tim berdewam bike heya em Efrîn. Belê her bi Efrînê em dewam bikin. Qirker li Efrîna dagirkerê sê welatiyên din revandin. Di çarçoveya guhertina demografiya herêmê de jî dagirkeran agir berdan vê carê zeviyên gundên encamê de heta niha ango heta amadekirina vê nûçeya xwe 25,000 dar şewitîbûn. Ne jiyan û ne ewlehî li Efrîna dagirkirî maye. Sûcên kuştin, revandin û talankirinê yên dewleta Tirk û çeteyên wê li Efrîna dagirkirî bênavber didomin. Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn Sûriyê ragihand ku 22 Tîrmehê dewleta Tirk û çeteyên wê şêneyê bi navê Mihemed Omer Bin Sîd yê 43 salî ji gundê Xelenêr yê Efrînê revandin. Mihemed Omer ji Lubnanê vegeriya bû û daxwaza mala xwe ya li bajarê Efrînê kiribû ku çeteyekî ji başûrê Helebê dest aniye ser. Her wiha hate diyarkirin ku 16 Tîrmeyê çeteyan şêneyê bi navê Ciwan Ebdulhesen Silêman yê 35 salî revandin û birin navenda xwe ya li Babilê. 21 Tîrmehê jî çeteyan şêneyê bi navê Ciwan Hemîd Horo yê 42 salî revandibûn û ji bo ku wî serbest berdin 5000 dolar fidyê ji malbata wî xwestibûn. Li alîkî din talankirina xwezaya Efrînê jî didome. Çavkaniyên xwecih diyar kirin ku duh dewleta Tirk a dagirker agir berdan gundên Edamo, Elbîskê û Bîlîkoyê bajarê Raçoyê yê Efrîna dagirkirî. Ji ber şewat bi lez belav bû, xelkê nikarî vemrînin. Jî agir venemiriye û ber bi gundê Xiliko yê bajarokê Babilê ve berfirehtir dibe. Heta niha di encamê de nêzî 25,000 darên zeytûn, gelaz, gwîz û hinar, merx û sewî şewitîne. Şêneyan diyar kirin ku wan daxwaza alîkariyê kir lê belê guh nedane wan û destwerdan nekirin. Her wiha şêneyan da zanîn ku bi berfirehbûna şewatê re dengê teqînê mayînan di nava zeviyan de hatin bihîstin. Ji ber wê nikarîn bikevin nava zeviyan û şewatê vemirînin. Li gorî daneya Rêxistina Mafê Mirovan a Efrîn û Sûriyê, dewleta Tirk a dagirker di şeş salên dagirkeriya Efrînê de 391,000 dar şewitandine. Hêzên Asayîşa Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li Rojhilatê Dêrazorê çeteyekî DAIŞ'ê girtin. Li ser operasyona girtina çeteyê DAIŞ'ê Navenda Ragihandina Asayîşê ev agahî da. 23 Tîrmehê bi operasyonekê çeteyekî DAIŞ'ê metirsîdar li Rojhilatê Dêrazorê hate girtin. Ev çete destê wî di gelek operasyonên sekvaniyê de hebû. Di heman demê de ev çete xalên ewlekariyê û rêbendên me kirine armanc. Di van êrişan de hejmareke sivîl û endamên hêzên me şehîd bûne. Navendên xizmetguzarî û sivîlan jî kirine armanc. Piştî şopandin û komkirina agahiyan, hêzên asayîşê li dijî vî çeteyê operasyonek pêk anîn û çete hate girtin. Di çarçoveya lêpirsîna bi çete re, çete li xwe mikur hatiye ku operasyonên hedefgirtinê pêk aniye. Piştî bidawîkirina tedbîrên pêwîst dê ji bo dadgeha şarezare bê şandin. Hêzên asayîşê herî dawiyê got, Operasyonên hêzên me yên ji bo şopandina şaneyên DAIŞ'ê, parastina ewlehî û aramiyê û dabînkirina ewlehiya welatiyan dê dewam bike. Rêkxistina Efo a Navneteweyî teqez kir ku biryara Efo ya giştî ya ku berî çend rojan ji aliyê Rêveberiya Xweser ve hatiye derxistin, ji bo pêkanîna dadmendiyê gaveke girîng e rêkxistinê got, Ev biryar wê alîkariyê bi hezaran kesî a li vegera jiyana xwe ya asayî re bike, her wiha Bang li Neteweyên Yekbûyî û Hevpeymaniyê hate kirin ku hevrêziyê bike bi Rêveberiya Xweser re pirsgirêka çeteyên DAIŞ'ê û malbatên wan jî çareser bike. Rêxistina Efû ya Navdewletî biryara efû ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur-Rojhilatê Sûriyê li herêmê ragihandî bi erênî nirxand. Biryara Rêveberiya Xweser 21 ê Tîrmehê ketibû meriyetê. Di çarçoveya biryara rêveberiyê de 1512 kes wê bêne berdan. Cîgira Rêvebera Herêmî ya Rojhilata Navîn û Bakurê Afrîkayê ya Rêxistina Efûyê ya Navneteweyî Aya Meczûb got, Biryara nû wê rê li ber pêkanîna edaletê veke. Ev efûkirin dê cezayên mehkûmên Sûrî biguherîne ta ku karibin jiyana xwe ji nû ve dest pê bikin. Rêxistina Efûya Navneteweyî daxwazê ji Rêveberiya Xweser kir ku çarçoveya efûyê berfireh bike û welatiyên ji neteweyên din jî mîna Iraqê bigire nava xwe. Rêxistinê ji bo dehhezaran çeteyên DAIŞ'ên girtî û malbatê wan yên di kampan de ev tişt anî ziman. Civaka navdewletî hemû bangên Rêveberiya Xweser yên ji bo piştgirî û piştevaniyê paş guh dike. Ji bo çareserkirina vê girêkê pêwîst e hemû welat girtiyên xwe vegerînin û wan gorî qanûn û zagonên xwe dadgeh bikin. Lê heta niha hemû bangên Rêveberiya Xweser yên ji bo çareseriyê têne paşguhkirin. Rêxistinê teqez kir ku ji bo çareseriya dosya DAIŞ'ê li Bakurrojhilatê Sûriyê divê Netewên Yekbûyî hevkariyê bi Rêveberiya Xweser û Hevpeymaniya Navdewletî re bike. Pêvajoyekî lêkolînê ya lezgîn ji bo çeteyên ku divê bêne lêpirsîn û dadgehkirin bide destpêkirin. Rêxistinê bal kişande ser wê yekê ku nayê qebûlkirin pirsgirêka çeteyên DAIŞ'ê û malbatên wan bê çareserî bimîne. Li ser asta Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybet li li Kurdistanê jî du rojevên sereke yên ku rojane gelê Kurd van rojevan têkildarî wê mereqan dike, agahiyan dike û helwesta xwe jî diyar dike hene. Yek ji wan jî tecrîda şidandiya ku dewleta Tirkiyê li Îmraliyê li ser Rêber Apo û girtiyên din yên dîlgirtî her sê girtiyên din yên li girava Îmraliyê dişidîne bertekên li dijî wî ya û ya din jî Zêdebûna sewqiyatên dagirkeriya dewleta Tirk û dagirkirina wê ya xaka Başûrê Kurdistanê ye. Her di vê çarçoveyê de îro li çar kantonên Herêma Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê li Firat, li Reqqa, li Cizîr û li Minbicê çalakî hatin lidarxistin. Hem tecrîda li Îmraliyê û hem jî êrişên dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê bi peyamên cuda hatin şermezarkirin. Dewleta Tirk a qirker li aliyekî tecrîda li Îmraliyê ya ser Rêber Apo dişidîne, li aliyê din jî bi êrîşên xwe dixwaze dagirkeriya xwe berfireh bike. Li dijî van polîtîkayan xelkê Kantona Firatê daketin qadan. Gel ji Qada Jina Azad a Kobanê li hev kom bûn û heta Qada Aşîtî meşiyan. Kesên ku di çalakiyê de axivîn, behsa binpêkirinên dewleta Tirk kirin û wiha hate gotin, Dewleta faşîst careke din cezayê hevdîtinê li Rêberê me birî. Ev çar sal e tu agahî ji Rêberê me nayê wergirtin. Em ji dewleta Tirk re dibêjin dê nekare bi tecrîdê me û Rêberê me ji hev qut bike. Li heman bajarî ciwanên PYD'ê bi daxuyaniyekê tecrîda li dijî Rêber Apo şermezar kirin. Banga me ji bo wan hemiyan ku azadiya Rêber Apo ya fîzîkî misoger bikin û bi cih bikin. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê daxuyaniyek da û behsa tevgera dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê û xiyaneta PDK'ê kir û got, Divê aliyên Kurdistanî ji bo ku şerê birakujiyê çênebe bi erkên xwe rabin. Xelkên Girê Spî yê li Eyn Îsayê jî diyar kirin ku dewleta Tirk bi van polîtîkayên xwe mafê xwezayî yê Rêber Apo yê hevdîtina bi malbat û muwekîlên xwe re binpê dike. Kongra Îslama Demokratîk jî tecrîda li Îmraliyê û dagirkeriya li ser xaka Başûrê Kurdistanê şermezar kir. Kongrê got, Dewleta Tirk tiştên ku li Sûrî kirine niha jî li Iraqê dike, armanca wê jî berfirehkirina dagirkeriyê ye. Li kantona Minbicê Meclisa Malbatên Şehîdan û Jinên PYD'ê bi daxuyaniyên cuda tecrîda li dijî Rêber Apo, êrîşên dewleta Tirk li ser Başûrê Kurdistanê û xiyaneta PDK'ê şermezar kirin. تسقط الفاشية التركية والحرية الجسدية للقائد عبدالله اوجلان. يستمر الاحتلال التركي في استهداف الشعب الكردي وشعوب المنطقة في محاولة منه ل. Ciwanên PYD'ê yên taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê yên Helebê jî daxuyaniyek dan. Ciwanan peyama berxwedan û têkoşînê heta dawîkirina tecrîd û êrîşan dan. Li dijî dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Başûrê Kurdistanê gerîleyên azadiya Kurdistanê jî benda berxwedanê ya ku dane avakirin de derbên xurt li dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê didin li Zap û Metîna careke din gerîlayan çalakî pêk anîn di çalakiyên sekvaniyên ku ji aliyê gerîlayên Yeja Starê ve hate lidarxistin de Sê leşkerên dewleta Tirk ya dagirker hatin kuştin, li hemberî vê yekê careke din dewleta Tirk ya dagirker bi balafirên xwe yên şer ango bi taktîka xwe yê ku li dijî gerîla hewl dide xwe li ser lingan bigire bi balafirên şer 16 caran ji Zapê heta Qendîlê herêmên parastinê yên medyayê bombardûman kir. Artêşa Tirk a dagirker li ser xaka Başûrê Kurdistan ya bi hevkariya PDK'ê bi cih dibe, derbên xurt ji gerîlayan dixwe. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê têkildarî çalakiyên gerîla, êrîşên dagirkerî yên di nava du rojên derbasbûyî de agahî bi raya giştî re parve kir. Di daxuyaniya navendê de wiha hat gotin, Li herêma Metînayê 23 Tîrmehê dema ku dagirkerên li qada berxwedaniya Golkayê ketin nava liv û tevgerê, bi çekên nîv otomatîk li wan hate xistin, tevgerê wan hate rawestandin. Heman rojê vê carê li qada berxwedaniya Şêlazê midaxeleyê helîkopterên êrişê hate kirin. Piştî vê helîkopter neçar man ku ji qadê dûr bikevin. Li herêma Şehîd Delîl a Rojavayê Zapê. 22 Tîrmehê bi çekên giran li dagirkerên qada berxwedanê ya Girê Cudî hate xistin. Di çalakiya sekvaniyê 23 Tîrmehê de sê dagirker hatin cezakirin. Ev çalakî ji aliyê gerîlayên Yeja Starê ve hate lidarxistin. Helîkopterên xwestin destwerdanê bikin bûn armanca êrîşên gerîlayan. Piştî vê yekê neçar man ji herêmê paş devekişin. Li herêma Garê artêşa dewleta Tirk a qirker ya 22, 23 Tirmehê li teqemeniyên qedexekirî êrîşî qadên gerîla hate kirin. Di nava her du rojên derbasbûyî de qadên Xakurkê, Garê, Rojavayê Zap, Metîna û Qendîlê bi giştî 16 caran bi balafirên şer hate bombebarankirin. Ji ber van bombebaranan li gelek qadan şewat derket hîna jî didome. Her wiha bi helîkopterên şer jî herêm hatine bombebarankirin. Gerîlên HPG'ê ji Astarê yên li qadên berxwedanê li dijî dagirkeran şer dikin derbên derbarê êrişên dewleta Tirk a dagirker de jî axivîn. Gerîleyan destnîşan kirin ku ew ê dagirkeran li ser xaka Kurdistanê nehewînin û gotin divê gelê Kurd li dijî xiyaneta PDK'ê rabin ser piyan. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê ji bejahî û asanî bi çalakiyên bi bandor bersivê dide dewleta Tirk ku piştgiriya PDK'ê êrîşeke nû ya dagirkeriyê li ser xaka Başûrê Kurdistanê dayî destpêkirin. Her wekî gerîlayên HPG û Yeşa Stariyê yên li qadên berxwedanê yên Girê Bahar û Sergelê cih digirin axivîn. Gerîlaya Yeşa Stariyê têkoşîn bal kişand li ser dagirkeriya dewleta Tirk a li ser Girê Bahar û Sergelê. Yanî me bi wî şeklî jî xwe amade kiriye. Ez bêjim niha mesele dijmin hatiye qadên me de mesele dixwaze xwe dagir bike. Bi vî şeklî mesele ne tenê ji bo ku tenê gelê Kurd an jî gelê herêmê tenê û xeteriyekî xwe ji bo giştî cîhanê jî heye. Gerîlaya ya Jastarê têkoşîn anî ziman ku weke hevalê me yê şehîd gotin, em ê axa Kurdistanê ji dewleta Tirk a dagirker re bikin gor. Vê derê de em wekî heval canfeda û na mesele belkî beriya şehîd bikevin Gotinê ku digot em ê va de em ê qadê Tepê Bihar, qadê Amedê ji wan re bikin goristan. Bi rastî bi wî îdia, bi wî baweriya heval mesela xwestin vê operasyonê re pêşengtî bikin bersiv bidin. Gerîla Berçem jî diyar kir ku armanca êrişên dagirkeriyê yên dewleta Tirk a dagirker ên li ser Başûrê Kurdistanê eşkere bûye. Êrişên dijmin bi piranî milê Başûr vê dawî pêş ketî. Ew bi xwe jî di milekî de aslında armanca dagirkirina axê Başûr xwe deşîfre kirin. Bi gotinên Dewlet Bahçelî ve bi gotinên Erdogan ve. Gerîlayê HPG'ê Erdal got ku operasyona ku dewleta Tirk dest pê kiriye ji aliyê wan ve derbên giran li dagirkeran tê xistin. Destpêkirina operasyonê rastiya vilo yoxantî dijmin da. Yanê destpêka operasyonê de dijmin wisa şoq derbas kir. Hemû heval hemû hemû teknîka xwe taktîkên demê heval lê dixin. Dijmin na dûr de di xeta sergil de bi rastî na derbekî pir mezin xwariye. Yanê eskerên tên û derên esker li derê cî wan li ji wan re dibe goristan. Belê di wextekê tevî van hemû bertekên ku derdikevin berxwedaniya li dijî dagirkeriya dewleta Tirkiyê helwesta xelkê Başûrê Kurdistanê bi taybet yên herêma parêzgeha Duhokê li dijî vê dagirkeriyê jî lê bi hevkariya PDK dewleta Tirkiyê di saetên şevê de careke din sewqiyatên nû li Başûrê Kurdistanê pêk anîn bi taybet li parêzgeha Duhokê. Her di vê çarçoveyê de êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê jî yên li ser Heman parêzgeha Duhokê bajarok û navçeyên wê hebûn. Têkildarî vê yekê jî bi taybetî piştî ku êrişên pêk hatî şewat li herêmê derketin. Hevkariya dewleta Tirkiyê bi taybetî ya bi PDK'ê re êdî rastî bertek û nerazîbûnên tund tên. Pisporên leşkerî jî dibêjin sedema sereke ya bi awayeke rehetî dewleta Tirkiyê xaka Başûrê Kurdistanê dike bi du tiştan ve girê dide. Ew jî yek helwesta lewaz ya hikûmeta Iraqê ya duyemîn jî hevkariya PDK'ê. Saetên sibehê ji ber êrîşa dewleta Tirk a dagirker ya li dijî gundekî bi ser parêzgeha Duhokê şewat derket. Li gorî agahiyan dewleta Tirk bi balafiran gundê Kaniyê li ser sînorê bajarokê Amediyê yê Duhokê bombebaran kir. Hat ragihandin di encama bombebaranê de şewatekî mezin li sînorê gund derket. Hemwextî balafirên şer yên artêşa Tirk a dagirker sê deverên bajarokê Qesrê yê girêdayî navçeya Çomanê jî bombebaran kirin. Têkildarî êrîşê endamê Tîma Rêxistina Avakirina Aştiya Civakî ya Amerîkayê ya li Kurdistana Iraqê, CPT, Kamîran Osman agahî dan û got. To guarantee a fair appeal process for the Badinan prisoners. Êrîşên asîmanî yên artêşa Tirk li ser Sêkaniyan, Zînokan û Girdzan li Keleka Balayan pêk hatine. CPT'yê ragihand ku artêşa Tirk a dagirker êrîşên xwe yên asîmanî heta navçeya Çomanê birine û di vê hefteyê de du caran ev dever hatiye bombebarankirin. Li aliyê din duh bi şev jî dewleta Tirk bi dehan wesayîtên zirxî, Kamyonên barhilgir şandin Amediyê. Li gorî dîmen jî tê dîtin dewleta Tirk bi eşkere û li ber çavê PDK'ê sexta leşkerî pêk tîne. Nexasim êrîşên dagirkeriyên Tirkiyê tenê rê li ber kerasetên xwezayî venake. Ji ber êrîşên dagirkeriya Tirkiyê heta niha gelek welatiyan jiyana xwe jê dest dane û gelek welatî jî cih û warên xwe bûne. Her wiha bi sedan gund jî di bin xeteriya valekirinê de ne. Tevî vê yekê jî hikûmeta Iraq û Başûrê Kurdistanê heta niha ji bêdengiya xwe derneketine. Berovajî bi bêhelwestiya xwe dagirkeriyê rewa dikin û piştgiriya wê dikin. Ji pîsporê leşkerî Ala Nişûî da zanîn ku yek ji sedema dagirkeriya dewleta Tirk ya li ser xaka Iraq û herêma Başûrê Kurdistanê lewaziya hikûmeta Iraqê ye. Ala Nişûîyê derbarê mijarê de ji ajansa nûçeyan a Rojnewsê re axivî got, Hikûmeta Iraqê tu helwestekî dijî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê nîşan nade. Bi vê re jî tê dîtin ku Iraq parastina xaka xwe nake. Em ê dihokê ne wala. Xêr bide me. Xura me zeman xwede bin. Xura hêdî herin. Baş e. Heta derkevin. Hîn leşkerê Tirkiya ne. Erê. Belê bînerên hêja pêwîst e gelê Kurd, jin û raya giştî ya demokrat li dijî konsepta qirkirina gel, xwezayê û xiyaneta malbata Barzanî bisekine û vê siyaseta qirêj tehşîr bike, bi van peyaman rêxistinan jinan yên herêmê banga nîşandana helwesteke tund dan. Divê siyaseta qirêj ya li dijî gelê Kurd, xwezaya Kurdistanê û xiyaneta li dijî wê were teşhîrkirin. Wekî tê zanîn ji destpêkê ve peywendiyên dewleta Tirk û PDK'ê bi hev re hene. Meclisa Kongra Star bi van peyaman têkildarî rewşa dawî ya li Başûrê Kurdistanê û siyaseta li dijî gelê Kurd li bajarê Qamişlo daxuyaniyek da. Kongra Star diyar kir ku di şerê li dijî gerîlayên azadiya Kurdistanê de çeteyên DAIŞ'ê xistine dewrê û dixwazin sîxurtiyê li Başûr pêş bixin. Li gorî hin daneyan 800 DAIŞ'î û 1500 cerdevan anîne Başûrê Kurdistanê û li dijî şervanên azadiyê didin şerkirin. Bi awayekî eşkere 3000 panzêr, 4000 leşger û 100 navendên Tirkan niha li Başûrê Kurdistanê hene. Kongra Starê îşaret bi baregehên dewleta Tirk ên li Başûrê Kurdistanê kirin û got, Ev xiyanet êdî sînorê tehemûlkirinê derbas dike. Ev jî dide nîşandin ku dewleta Tirk pdk û hikûmeta Iraqê di vê siyaseta qirkirina Kurdan de şewitandin û talankirina erdengariya Kurdistan û dagirkeriya Başûrê Kurdistanê de li hev kirine û heman siyasetê dimeşînin. Hat gotina artêşa Tirk a dagirker ku li hemberî gerîlayên azadiya Kurdistanê binkeftiye, ji aliyê malbata Barzanî ve tê rêzgarkirin. Kongra Star diyar kir ku malbata Barzanî tu carî berjewendiyên gelê Kurd neparastiye û siyasetekî yekîtiyê nedaye meşandin her tim siyaseta fitne, gendelî û xiyanetê bi pêş xistiye. Di dewama daxuyaniyê de wiha hat gotin. Tolaqkirina hilbijartinên Başûrê Kurdistanê jî nîşaneya vê yekê ye û niha hikûmeta Mala Barzanî ne rewa û derveyî qanûnî bi darê zorê Kurdistana Başûr di destê xwe de girtiye, niha jî bi awayekî eşkere Mala Barzanî destkefteyên gelê me pêşkêşî dewleta Tirka faşîst dike. Em jî. Meclisa Kongra Star li dijî vê konseptê di serî de jin bang li her kesî kir ku têkoşînê xurt bikin û siyaseta qirêj teşhîr bikin. لقد سعت عائلة البرزاني إلى إجهاض روح الثورة. Meclisa Jinên PYD'ê ya Kantona Minbicê jî heman helwest nîşan da. Meclisê anî ziman ku malbata Barzanî her tim hewl daye ruhê şoreşê û kesayetên neteweyî li seranserî Kurdistanê ji holê rabike û ji bo bidestxistina berjewendiyên madî û malbatî ketiye xizmeta welatên dagirker. Her wiha bûye kelem li pêşiya yekrêziya gelê Kurd, pêşî li pêşketinên wê digire, dijminatiya hêvî û daxwazên gelên herêmê dike. Bînerên hêja îro 24 tîrmehê ye ango bi gotineke din îro di dîrokê de weke rojeke reş ji bo gelê Kurd e ji ber ku beriya 101 salî bi peymana Lozanê ya ku di 24 tîrmeha 1923 de hebûna gelê Kurd hatibû înkarkirin û ev peyman 101 sal e di meriyetê de ye ango bi vê peymanê re 101 sal e li hemberî gelê Kurd polîtîkayên înkar, qirkirin û pişaftinê têne meşandin. Peymana Lozanê naveroka vê peymanê çi ye? Bi taybetî bandoreke bi çi awayî li hebûna gelê Kurd jê kir? Em ê hewl bidin bi awayeke kin bi we bînerên hêja re parve bikin ji xwe her têkildarî vê yekê jî nûçeya me di rêzê de heye lê em destpêkê ji wê yekê dest pê bikin ku peymana Lozanê di 24 tîrmeha 1923 de hate îmzakirin ku ev peyman di navbera dewleta Tirkiyeyê û wê demê kesên ku aliyên di şerê cîhanê yê yekemîn de bi ser ketibûn hate îmzakirin. Di peymanê de êdî ji ber ku li bajarê Lozanê hate îmzakirin ev peyman êdî weke peymana Lozanê derketibû pêş. Ev peyman bi taybetî ji bo parçekirina Kurdistanê me got weke rojeke reş ji bo gelê Kurd tê naskirin ji ber ku bajarên Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê di nava sê dewletan de hate parçekirin ku ji bo Tirkiye, ji bo Sûriye û ji bo Iraqê hatin hiştin. Ger ku em derbas bibin di nava peymana Lozanê bi awayeke kurt û kurmancî ji bo peymana Lozanê çi tê gotin jî Têgîna ku herî sereke ya ku derdikeve pêş ew jî dîroka damezrandina Komara Tirkiye ya ku bi peymana Lozanê re pêk hatiye, ji bo Kurdan jî êdî weke dîroka qirkirina gelê Kurd derdikeve pêş. Piştî 101 salan gelo di paşerojê de tişta ku tê xuyakirin çi ye? Niha jî di rêza nûçeyên me de bi awayeke eşkere çawa hinek Alî hîna jî ango PDK hevkariya dewleta Tirkiye dike ku xaka Kurdistanê dagir bike li dijî vê yekê bertekên hene ango em bijîn 101 sal e neynika ku derdikeve careke din di vê rewşê de derdikeve pêş. Ji xwe her têkildarî vê yekê jî siyasetmedarê Kurd Hatîp Dicle jî bi awayeke eşkere peymana Lozanê weke komploya herî mezin ya li dijî gelê Kurd hatiye kirin pênase dike û li agahiyên hîn berfirehtir yên têkildarî vê yekê jî em temaşe bikin. Di encama hevdîtinên di bîstê mijdara 1922 yan de li bajarê Lozanê Swîsreyê dest pê kirin û di 24 tîrmeha 1923 yan de bi dawî bûn de Peymana Lozanê hate îmzekirin. Bi ser peymanê re 101 sal derbas bûn. That whatever our individual and separate characteristics may be. Di peymanê de Kurdistan di navbera Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê de hate dabeşkirin, Kurd bê statu hatin hiştin. Siyasetmedar Xatîb Dicle bi boneya salvegera peymanê axivî. Dicle diyar kir ku beriya têkçûnê di rêveberiya Osmaniyan de Îttihad Terakî hebûn û got, Îttihad Terakî bi îdeolojiya tirkperestî û îslamperestiyê li dijî gelên Ermen, Suryan û Rum Pontusê qirkirin pêk aniye. Gelê Kurd û gelên din ên misliman jî bi qirkirineke ji demê re hatiye vehelandin re rû bi rû mane. Armanca esasiya qirkirinê ew e ku van gelan bi rêbazên zor asîmîlasyonê bikin Tirk. Bi domdarî Dicle anî ziman ku gelê Kurd li dijî van polîtîkan berxwedanekî mezin raber kiriye, li dijî dewletê 29 serhildan pêk anîne, wiha dirêjî da axaftina xwe. Serhildana herî dawî jî ya PKK'ê ye. Gelê Kurd bi pêşengiya PKK'ê ev 50 sal in li ber xwe dide. Birêz Abdullah Ocalan jî rêberê stratejîk ê serhildana 29emîn a gelê Kurd e. Bi domdarê Dicle da xuyand ku di destûra bingehîn a 1921 de. Mafên Kurdan ên weke Qanûna Xweserî ya Kurdistanê hebûn, ev nirxandin kir. Di vê pêvajoyê de ber bi Komara Demokratîk ve gavên girîng hebûn. Mustafa Kemal di konferansa çapemenî ya Îzmîtê ku di destpêka 1923 de hat lidarxistin, ji bo Kurdan qala muxtariyeteke herî berfireh a bê sînor pêşniyar kir. Ango qala xweseriya demokratîk dikir. Lê mixabin bi peymana Lozanê re hêzên hegemonîk Kurdistan dabeşî çar parçeyan kirin. Siyasetmedar Xatîb Dicle dabeşkirina Kurdistan ya bi riya Lozanê re weke di dîrokê de komploya herî mezin a li dijî Kurdan e bi nav kir. Siyasetmedarê Kurd Xatîb Dicle wiha bi dawî kir. Ya ku Tirkiye qala wê dike projeya îlheqkirina Kurdistanê ye. Dixwazin tevahiya xaka Başûr û Rojavayê Kurdistanê dagir bikin. Berhemeke feraseta metîngerî û qirkirinê ye. Bînerên hêja em hinekî qala cîhanê bikin. Rûsyayê li ser Ukraynayê êrişên xwe yên mûşekî pêk tîne. Li gorî daxuyaniya Wezareta Parastinê ya Rûsyayê di êrişa herî dawiyê de 50 perwerdekarên Rojavayê ango yên welatên Ewropî hatine kuştin. Her wiha Serokê Dîplomasiyê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell jî şert û mercên ku Rûsya çawa dikare beşdarî civîna aştiyê bibe jî eşkere kir. Çavkaniyên Wezareta Parastinê ya Rûsyayê îdia kirin ku Rûsyayê di êrîşa bi moşekên balîstîk ên li ser herêma Xarkivê ya li bakurê rojhilatê Ukraynayê de bi dehan perwerdekarên leşkeriyên rojavayê kuştin. Çavkaniyekê Wezareta Parastinê ji ajansa nûçeyan a Rûsî TASSê ragihand, Pergala parastina moşekî ya Îskender M li xalekî Daraçî ya Xarkîvê ku navenda erkî ya demkî ya çekdar û perwerdekarên welatên rojavayî ye xist. Deraçî 12 kîlometre li bakurê rojavayê paytexta herêma Xarkîvê ye. Di dema ku jêderê ti hurgilî derbarê kengî êrîş pêk hat parve nekir û got, Di encama êrişê de nêzîkî 50 perwerdekarên biyanî hatin kuştin. Moscow Times da zanîn ku ew bi awayekî serbixwe nikarin êrişê piştrast bikin, rayadarên Ukraynî jî derbarê mijarê de daxuyanî nedane. Piştî hewldana dagirkirinê ya Rûsyayê ya ku di şeşê Sibata 2022 de dest pê kir, Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky diyar kir ku Lejyonek parastiniya ji şervanên biyanî hatiye avakirin. President Zelensky will to continue advancing on peace talks and to have another conference with the Russia tendency is real. Li aliyê din Serokê Dîplomasiyê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell di civîna Konseya Karên Derve ya Yekîtiya Ewropa ya bi Wezîrên Karên Derve yê Ukraynayê Dmitriy Kuleba re axivî û got, Divê em bi danûstandinên dîplomatîk lê li ser bingehekî diyar hêviya aştiyê bikin û ev ne bingeha Pûtîn e. Ev bersiva Borrell bû li ser pirsa ku gelo pêkan e civîna aştiya bê ango vê payîzê were lidarxistin, di şert û mercan de dibe ku Federasyona Rûsyayê jî beşdarê vê civînê bibe. Dîplomat di wê bawerê de ye ku Serokê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy dê berdewam be li riyên ji bo lidarxistina civîna aştî ya bê bi beşdariya Federasyona Rûsyayê. For more than one year we have been asking, putting pressure, looking for a solution, now this, after another thing. Today I said this is shameful. Josep Borrell bal kişand ser wê yekê ku berê niha hatibû gotin ku pêngava din pêwîstî bi beşdariya Rûsyayê heye. Lê danûstandin divê li ser bingehek diyarkirî pêk werin, ev ne bingeha ku Putin behs dike. Li Kanadayê ji ber şewata daristanan li herêma Kesprê nêzî 4700 kes hatin veguhestin. Her wiha rêderên herêmê ji ber rewşa heyî hişyariyên lezgîn jî didin. Li aliyeke din li başûrê Etiyopyayê me duh ragihandibû ku di erdheja ku hezaza û şemitîna axa ku pêk hatiye de gelek kesan jiyana xwe ji dest dabû. Bîlançoya vê yekê giran dibe û herî dawî hate ragihandin Jimara miriyan gihiştiye 229 kesan lê rêyedarên hikûmetê dibêjin ku dibe ku jimara vê yekê hîna zêdetir be. Li Kanadayê şewata daristanan demeke dirêj e didome. Rayedarên parêzgeha Alberta ya Kanadayê. Ji ber şewata daristanan banga tehliyekirina niştecihên li herêma Kasperê kirin û hişyariya lezgîn dan. Rayedarên Şaredariya Kasperê diyar kirin ku pêvejiya tehliyekirina 4700 niştecihan û ziyaretvanan Parka Neteweyî bi aramî derbas bûye. Wezîrê Rêveberiya Lezgîn a British Columbia Bo Munba li ser hesabê xwe ya medya civakî X'ê peyam parve kir ku ew ê alîkariya nişteyê ku ji Kasperê hatine derxistin bikin ku sitargeh bibînin. Rayedarê Parêzgeha Alberta Christie Tunker ragihand ku şewata daristanan ji 19 Tîrmehê vir ve li qadeke bi qasî 95,000 hektar belav bûye. Li başûrê Etiyopyayê jî bîlançoya şemitîna axê zêde dibin. Rayedarên li welat di daxuyaniya xwe de ragihandin ku di nav de jin û zarok hejmara miriyan derketiye 229 kesan. Yek ji rayedarên herêma Başûr Elemyahu Mawdî ev agahî parve kir. Hejmara miriyan 229 kes hatin tespîtkirin ku 148 mêr û 81 jin in. Xebatên lêgerîn û rizgarkirinê dewam dikin. Yek ji berpirsyaran Misîkir Mituku di daxuyaniya xwe ya ji bo televîzyona dewletê de anî ziman ku dibe ku di nava miriyan de endamên tîma lêgerîn û rizgarkirinê hebin. Serokê Ofîsa Ragihandina ya Herêma Gofayê Kasahun Abeyne jî diyar kir ku li herêmên xebatê lêgerîn û xilaskirinê dewam dikin û di dema xebatê de gelek xebatkarên xilaskirinê di nav heriyê de mane. Li başûrê Etiyopyayê şimitîna axê bi piranî di navbera Hezîran û Tebaxê de ku demsala baranê ye diqewime. Rojnamevan û edîtorê Ajansa Rojnewsê Silêman Ehmed 274 roja ku ji aliyê PDK'ê ve hatiye revandin biryara ku Silêman Ehmed di 29 Tîrmehê de derkeve pêşa dadgehê derbarê vê yekê parêzerê Germiyanê Kawa Latîf behsa azadiya çapemeniyê asta serbixwetiya dadgeha Başûr û dadgehkirina Silêman Ehmed îro got, Dadgeh û dezgehên ewlehiyê rêzê ji rojnamevanî û azadiya ramanê re nagirin. Rojnamevan Silêman Ehmed roja yekê cotmeha 2023 an ji aliyê hêzên PDK'ê ve hat revandin. Ev bû 274 roj ew di girtîgeha PDK'ê de bi neheqî tê girtin. Tevî derbasbûna demeke dirêj jî heta niha Silêman tenê carekî ew jî roja 22 Gulanê karîbû parêzerên xwe bibîne. Piştî wê hevdîtinê heta niha ne parêzer ne jî malbatê karîne bi wî re hevdîtin bikin. Parêzerê Germiyanê Kawa Letîf derbarê mijarê de ji ajansa Rojnewsê re behsa asta serbixwetiya dadgehên Başûr û dadgehkirina Silêman Ehmed kir. Parêzer Kawa Letîf derbarê azadiya derbirîn û neserxwebixwetiya dadgehan wiha got, Dadgeh û dezgehên ewlehiyê yên Herêma Kurdistanê rêzê ji karê çapemenî û azadiya derbirînê nagire. Her wiha hin kes têne binçavkirin û destûr nayê dayîn ku parêzerên wî yan wê hevdîtinê pê re bikin. Di encama vê yekê de jî zêdetirî tundiye li rojnamevanan, welatparêz û azadîxwazan dikin. Kawa Letîf bal kişand li ser darizandina Silêman Ehmed û wiha pê de çû, Divê Silêman Ehmed di atmosfereke azad de bê dadgehkirin. Di dema dadgehkirina wî de divê rêz ji prensîbên dadweriyê re bê girtin. Di dema lêpirsîn û darizandinê de parêzerên wî jî amade bin. Parêzer Kawa Letîf di dawiyê de da zanîn ku li gorî qanûnê divê rojnamevan neyên girtin. Ji xwe sisiyê Hezîranê Dadgeha Sûc ya Yek ya Duhokê biryar dabû ku rojnamevan Silêman di siyê Hezîranê de were darizandin. Lê dadgehê bi hinceta dadwer ne amade ye û asayîşê kel û pelên rojnamevaniyê neşandiye, daneşîn ji bo 29 Tîrmehê taloq kir. Belê bînerên hêja piştî van nûçan niha jî çend nûçeyên ku hevalên me di tora nûçeyên me yên civakî de amade kirin em lê temaşe bikin. Yekîtiya Jinên Ciwan têkildarî pirsgirêka zewcandina zarokan panelek li taxa Şêx Meqsûd a Helebê li dar xist. Endama Rêveberiya Navenda Lêkolîn û Nirxandinan a Helebê Nûjiyan Hisên perspektîvên Rêber Apo ên têkildarî têgeha hevjiyana azad û ragihandina dengê jinan xwendin. Jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan. Piştî xwendina perspektîfan, beşdaran pirsgirêka zewcandina zarokan nîqaş kir û ji bo çareserkirinê gelek pêşniyar kirin. Jin jiyan azadî. Lê ema ev tiştê zêdetir niha belav bûye. Di panelê de kesên axivîn diyar kirin ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker ên li dijî herêmê roleke mezin di belavkirina tevliheviyê li herêmên dagirkirî derîstiye ku bûye cihê sûcên destdirêjiyê û revandina zarokan. Her wiha teqezî bi hevgirtina jinên ciwan li hember şerê taybet, şîrovekirina têgehên rastîn û peydakirina navendên şêwra dirûnî hate kirin. Li Kantona Tebqayê Nivîsgeha Jinan a Desteya Ciwan Werzîşê û Yekîtiya Jinên Ciwan bi navê Parastina Jinan panelek diyalogê li dar xist. Di panelê de kesên axivîn diyar kirin ku tevî gelek destkeftî di encama têkoşîna jinan de hatin bidestxistin, lê dîsa jî gelek jin ji ermancên xwe dûr in, nexasim di aliyên aborî, siyasî, qanûnî û her wekî din de. Her wiha yek ji sedemên pêkneanîna xweparastina jinan hişmendiya baviksalarî ye ya ku jin bindest û lawaz kiribû. Ji bo têkbirina vê metirsiyê jî pêwîst e jin nerazîbûna xwe nîşan bidin û riya berxwedan û têkoşînê bişopînin. Her wiha beşdaran destnîşan kirin ku zêdekirina darxistina panel û semîneran baweriya jinan bi xurtir dike. Di dawiyê de jinan daxwaza vekirina perwerdeyên bikaranîna çekê kirin. Bînerên hêjam li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya saet heftan û dibêjin heta sibe careke din werîn pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.